Belê da kum bêtir zanyariyan derbarê proseya dabeşkirina alîkariyan ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzaniyê li ser ziyandîtiyên erdhejê li Cindrêsê û Efrînê nas bikin. Sê berê xwe bidim mêvan xwe birêz Arif Bîlal endamê Encûmena Xwecehî ya Mabata ku niha di bawekî rasterast dê tevlî bultena me be. Silav birêz birêz Arif. Destpêkê de eger tu bêhtir behsa dawîn pêşhateyên çawaniya dabeşkirina alîkariyan û ta niha li ser çend gundan ew alîkarî hatine dabeşkirin ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ve. Bi Xwedê ji royê de saziya Barzanî hatî heta niha çend rojan Cindirêsê bû. Di pê re derketin gunda, jê rok derketin nahiya Mabeta 8 gunda bela kirin. Di pişt re daketin çûn Bircê, ji Bircê çûn Dêrbelûtê em vêr dibên. Di Dêrbelûtê çûn alî xerbî Cindirêsê çend gund hene, alî rojavayê Cindirêsê çend gund hene bela kirin. Û berdewam in ew merino heya niha tiştekî kêm nekirine, berket ve tiştekî kêm kok nekirine. Karî xwe bi sere dikin û serî me jî radikin û serî xwe jî radikin û rastî dişixulin wek hevde milet wek hevî lê bela dikin. Cida kirin nakin rûtê ereb û kurmanca kok. Belê. Birêz Arif, tu zanyarî li ba te hene derbarê hejmara gundên li ser wan alîkarî hatine dabeşkirin? Bi Xwedê xwişka min ew ti zanyarî li ba me tune ne. Yani bi temamî tune ne. Lê bes em dibînin em li ser Facebook dibînin, em li ser rûmînan dibînin, em li ser YouTube dibînin, belav dikin, dibên li filan royê filan gundî filan gundî belav dikin ne ne ranewestîne. Heta berî vê sê roj çar roja çîm û derê me got kon gerekê me ne got em ê dawî we de dorê kin û em hatin. Em pêşwazî kirin û got xelas em ê herin hûn herin em ê ji we re bi rê kin hûn gê kijan rê werê min binerin. Baş, birêz Arif, li gorî şopandina te ji rewşê re, li gorî zanyariyên li ber destê te, li her gundekî alîkarî li ser çend malbatan hatiye dabeşkirin? Bi Xwedê anê em Efrînî dibêjin anê. Xwedê xwişka min ti kesî nêlin ketin gundekî ew gunda bi seranserî êkê bibe. Ew gunda Ketin kijan gundî bi seranser êkê bibin. Navê yek nebe. Çi ereb e, çi kurmanc e, çi goçeber e, çi xwedîmal e, gişkî dibin tev de yekî nêlin. Belê. Birêz Arif eger tu behsa rewşa ziyandîtiyên erdhejê bike li Cindirêsê û Efrînê. Rewşa? Rewşa ziyandîtiyên erdhejê, rewşa xelkê birêz Arif. Bi Xwedê bi Xwedê zirar pir e, ziyan pir e. Niha li cem me mabeta cem min niha dixwaze ez te re bişînim 765 mal î peqîne. Em dibêjin peqîne, qelişîne yanê. 189 mal, 389 mal perçak jê hilweşiye ê ji mabeta, ew nahiyê mabeta ye. Mabeta 46 gund li xwe digire. 471 mal em di cem em dibêjin sehenc, xelk dibê sûr e, hinek dibên dîwarî derva. Hewna 471 ketine. Yanî 193 mal ev niha tevamî hilweşîne rûniştin tê de çênabe. Ziyanî pir e. Ne hindik e, pir e. Pir malan di bin veliqiyê de ne, bin xetar de ne, nika dirûnin. Birêz Arif, tu behsa hilweşandina bi sedan ji ji avahiyan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dike. Malbatên ku di van malan de yan jî di van avahiyan de diman, niha çawa rojê xwe derbas dikin? Berê xwe dane ku derê, çadir hene ku di bin de bihewin? Bi Xwedê kon tune ne, pir hindik in. Milet li xwe heyirî ye û milet niha tê dibêje nên medin me, xwarinê medin me, konan bimedin. Em di bin tirsê de ne. Em di metirsiyê de ne. Tiştek ka kona medin ku erdhej çêbî em birevin herin bin kona. Kon tune ne. Û em bi xwe çûn ew Cemîya Barzanî got niha tune ne dorê we were li gor reco bela kirine, gul şiyê bela kirine, li cem me hîn bela nekirine. Belê. Birêz Arif, eger tu behsa kesên ku malên wan hilweşiyane, careke din pirsa xwe dubare bikim ji ber ku ez dixwazim bigihêjim bersivê. Berê xwe dane malên xizmên xwe yan çawa roja xwe derbas dikin? Bi xwedê ne ne yêne bi xwe ne ew ke tûnokî tenê ye. Hinek li cem meriyê xwe ne, hinek di kûna de ne, hinek tê me nal mabeta me sê civ kûn vegirtine dihev dihev dihe ku heft heşt çê wî derin êvarê di wir radikevin. Pir di tirêla de xew dikin, tirêlê traktora de, pir di makîneyê xwe de xew dikin, ereba de, pir di tirimbîla de xew dikin. Pir kûnên xwe hema çêkirine û di bin de xew dikin. Yanî ne bes hal hal yek e, bi ton bi ton hal heye. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Arif Bîlal, endamê Encûmena Xwecihî ya Mabata li ser zanyariyên ku te dane me.